العالمين حمدا يوافي نعمه حمدا على ما وفقنا لقراءة هذا الكتاب الشريف الذي ألفه أبو النووي وشرحه أبو جلال المحلي. الصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد. Dersa me behsa telaqa û nisbeta telaqa bi bal e'dayê pîreka bê. Welew qale mêrikekî jinikê xwe re got, ew pîreka wî jî lî meqtû'etî yemînî destê wê rastê jê kiriye, milê wê rastê jê kiriye. Jê re got, got yemînû kê talîq, ku rastê te berdayî be, destê te milê te rastê berdayî, lem yeqa alel mezheb. Ser mezhebê Apo Şafiî weqa nabe. Çima weqa nabe? Çimkî ew na ew evê ewil dibê dibê kî mudafûleyî sîrayetê bi bal mudafê ve dike. Yanî yemîn û kê ê yemîn tune ye ê bi ku da here? A demek nayê berdanê. Wesanî. Qewlî didiya fî wuqû'î we şanî. Ew ji ew dibê kî dikira cuz'ê mirav pêk bile. Îca va cuz tune ye ka îca dibe nabe îca wê bije du wectê de hene. Texrîcen alel weceynî, texrîca li ser her du weca ku ev e, fî ennel wuqû'a înde wucûdil mudafû îleyhî. Waqebûna telaqê li nik hebûna mudafûleyhî ku dibê mudafûleyhî hebe bi terîqî sîrayetî ew bi terîqî tabîrî anil kullî bil cuzî bi terîqa sîrayeta ji mudafû ji mudafê ji mudafû îleyhî bi bal mudafê ve ye we ya xwe de tabîra ji ber kullê ve bi cuz'ê ye. Mene. În qulna bisanî, em bê tabîra cuzê bi kullê ye ku dibê yemînûkê talîq ir we yemîn tune yanî mana ku tevê te berdayî be weqa. Mene. Weqa dibe. We îlla ke tabîra cuzê bi kullê nîne bi sîrayetê ye em bêjê. Mene. Bela weqa nabe. Çimkî yemîn tune yekî. Mene. Seyda tu di telefonê de dixwînî ya di kitabê de? Wela telefonê de dixwîniya. Tamam. Çima? Ya ku telefonê de nîbe te karibû kamera xwe vekira ew ê fotrafê te derketa. Mele. Çima heta na fotrafê dernekete çima fotraf de? Nexweş kim birê min. Belkî yema yekî te begem kir ez Ha kisa be ez derxim. Di kitabê de bixwînî dikarî kamera xwe vekî ya. Na kitabê de naxwînî. Kitabê de nexwînî tu nikarî vekî ka tu çawa vekî kamerayê? Belê vena dîsa ez karim vekim hema vena. Ca veke veke xwedê ji te razî be ca. Tu karibî vekî vek. Ha tamam. Az îcar vê vîdeoyê godarî kî ya. Ê godarî kî ca çiqa çiqa xweş derketiye. Hadi yallah kimê te ner serê te. Kene ki ez ona. Îca kî în qulna bisanî weqe'e we îlla fela. Mele. We dufi'e texrîcu Ev texrîca ku me got li ser her du qewla bi sîrayetê ye, tebîrê ye. Ev texrîca bûye wate defekirinê bi ennehu alel qewlî bisanî ku divê tebîra ji cuz'ê bi kulê ye, tebîra bi ji ber kulê ve bi cuz'ê ye, ev ya labudde min wucûdil mudafî ileyhî, gera mudaf ileyhî hebe. Rast. Çima? Litentazime lidafetu, ji bo ku îdafe çê bibe. Ê divê yemîn û kî ya yemîn tune yê kî. He, yanî ku eger mudaf îleyhî hebe sîrayet çê dibe, ku mudaf îleyhî tune be çawa sîrayet çê dibe? Sîrayet çê nebe. Belê. Welew qale, mêrik di ava tebîra xwe de ava got, Ene mînkê talib. Ez ji te berdayî bim. Belê. Nabê tu ji min berdayî bî, bê ez ji te berdayî bim. Belê. Û wenewa tetlîqaha û niyeta wî jî ku berdana nek yanê ku ez jinikê berdan yanî ku jinik ji me berdayî be. Tulliqet. Niyet tê berdan. Niyet önemli ye. Belê. Çima? Yana ku bêje ez ji te berdayî min tê berdanê. Tamam yanî niyet niyet berdana berdana jinikê ye a niyet önemli ye ha. Niyet niyet berdana jinikê ye. Bir de yanî ew tiştê ku telaqê te ji min re engel in a di wan tişta ji ser xwe radikim. Ê tabî. Manus. Ha, mesela wekî çi? Dibê li enne aleyh li ser mêrikê ye hicre. Engelkî heye min cîhetê ye ji terefê jinikê jî ye. Engelkî wî heye. Ew engel çi ye? Heysu la yenkihu me'aha uxtaha. Bîreka yî be nikare xwişka wê re bizewce. Wela erba'an. Wela erba'an nikare çar hebê dijî bîne. Çimkî ev ya heye. Gere siya karibe bîne, nikare çara bîne. Tamam. Ve yelzemuhu lazimê mêrgê ye sewnuha wê mihafize jî bike. A van tişta tev serê radibin. Belê. He. Ê wê gavê feseha idafetu telaqi ileyhi îdafa telaqê bi bal xwe va bike dibe. Yanî min van tiştan min ser xwe berda, min ser xwe rakir. Belê. Yanî ku min van tiştan neka bê anî gelek ser xwe rakir. Ê ku vî egelê rabe dime jina wî tê be. Eynus. Belê. A wî îbarê xwe dikarî bixwînî. Li helli sebebil muqtedî li hazel hecrî me'e niyetî. Belê. Li helli sebebil muqtedî li hazel hecr me'e niyetî. Ji bo ku ew sebebê ku muqtediyê vê engelê ye ku ev jinike ku nîkahliya wî ye, ev ya hel dibe me'e niyetî heta ku niyet hebe ev ya rast. Yanî ev ev ew ev ê hicra hanê ez olan li li helil hicrî aslında ha li helî es sebeb muqtedî li hadil hicrî a ev ev sebebê ku vê hicriyetê dixwaze a ew hicra hanê rast. Li'enne lew aleyhi hicren min cihetiha heysu la yenkihu me'aha uxtaha ve la erba'an ve yelzemuhu sewnuha Li hillî sebebîl muqtedî li hada, ew sebebê ku muqtedî ji bo vê hicrê ye, vê engeliyê ye, ev ya ev ya radibe, Ha ew ew çöz çözmüş dibe ha çözmüş dibe belê tamam. Me'niyetî niyet hebe radibe. Belê zor. We în lem yenwî telaqen, eger niyeta wî ne telaq be, fela tutlaqu, tutellaqu, jinik nayê berdanê. Belê. Çima? Li'enne lafze kinayetun, lafz kinayet e min heysu îdafetî, îdafa lafzê kiriye, îlâ xeyrî mehellî, ne ji bal ciyê ve, ciyê bi telaqê jin e, ciyê îdafe kiriye bi bal xwe gotiye ez berdayî. Belê. We keza dîsa jî fela ye, yanî nayê berdanê, în lem yenwî, ku niyeta telaqê jinikê neke, û me'e niyeti telaqî, digel niyeta telaqî, Ve keza în lem yenwî îdafetehu îleyha. Belê. Îdafa telaqê bi bal jinikê ve niyet neke la tutlequ fil asah. Nayê berdanê. Nayê berdanê. Çima ku niyeta nisbeta telaqê ku dibê ez berdayî bim û ku niyet neke mana ku jinik berdayî be niyet neke jinik nayê berdanê çima? Lienna jinik mehellu telaq. Ha, berdan ji ew ew tê berdanê. Ew tê berdanê. Ve udife hatê îdafekirinê îla xeyrî mehellî. Ev telaq hatê îdafekirinê ne bi bal ciyê xwe. Hatê gote ez berdayî bi ne gote jinik berdayî bi. Ê merem ku îdafa bi bal xeyrê mehellê ve ye. Fela budde fî wuqû'ihî Di wuqû'a telaqê de min serfihî ji serfa telaqê serf bike bi niyetî bi niyeta ku lefzê wî dibê ez hema niyet bike îla mehellî bibê jinik. Niyeta jinikê bike. Ev ya fîl eseh e. Îca wesanî esehe qarşî Tutellequ tê berdanê, çima liwcûdî niyeti telaqî, niyeta ku berdanê heye. Ve la yehtacu île tearrudî lil mehellî, piştî ku niyeta berdanê heye ne şert e, îhtîyac nîne bi bal ku bêje efendim xwe zahir bike ji ciyê telaqê jinikê re. Yanî bêje bêje tu berdayî. Yanî ew mehel mehel ku ku pîreke ya. Yanî niyeta ku jinika min berdayî. Na na gere gere îlla bibêje tu ji min berdayî ew ê mehellî beylî bike. Tearruda bi wan mehelle ve. Gerek nake belê. Ne gerek nake. Belê. Welew qale Belê. mêrik bibêje ene minkê baînun. Ez ji te ber baîn bim yanî ayrî bim. Ev îro îro ters razaye. He? Min got îro ters razaye tev hev xwe berdide min jingê bernade. Ene minkê baînun bibêje. Tamam. Uşturite niyetu telaqî. Tabii. Niyeta telaqê şert e. Çimkî lafz kînayet e. Tamam. Yanî bi tu çiya kînayet e? Yek jî Îdafa bi bal xeyrê mehellê ve ye û ê didiya jî kelîme bi xwe bayîn e. Yanî kînayet e. Ve fîl îdafetî îleyha ku bê. Ente enti minnî baînun. Îdafe balke jinkê ve el wecanî. Du wece. Du wece ne. As-sihwa, as-sihhu ma'a as-sahih her du weca el-îştîrat. Bele. Îştîrata îdafe ye. Gere îdafe bike yanî. Tamam. Îza newe telaq e. Û bê ene mînkê baînun yeta wî telaq be. Û mudafen îleyh yanî telaqê yanî ku jina min berdayî be. Na na ku bê entê, entê baînun. E, e. Dibê kî welew qale ene mînkê baînun. Tamam. Dibê çi uşturîte nîyetu telaq. Ah. Yanî ji bo ku jinik bibe berdayî niyeta berdanê şert. Erê. Pekî we fîl îdafetî îleyha ku nisbet bide yanî niyeta telaqê ema ev telaq ji ê jina min. Ha. Yani niyeta telaqê ayrî ye, niyeta telaqê jina min ayrî ye. Eh. Îca ku di nisbetdayîna bi bal yanî ku bê wexta ku bê entê mînî bayîn yanî mana wî jê ev e ku niyeta wî ev e yanî ku ez jina xwe berdidînim. Yanî? Ne ku niyeta sadeca telaq tenê nîne. Tamam. Ha îdafa bal jinikê ve ye. Ha eger ku wisa be welew fel esihhu ma el îştiratu îdafa bal jinikê ve fe îza newe telaqa mudafen îleyha niyeta telaqê bîne û îdafe bike balê ve ji xwe telaq çû. We îlla eger niyeta Talaqa bi îdafa bal jinikê ve tune be, fela nayê berdanê, lîma teqeddeme. Çimkî îdafa bal mehelê ve û me gotibû şert e. Welew qale, mirî jinikê re bêje, îstebra'ê rehme rehmî mînkê. Ah, binê, dîsa, dîsa ters dibe ya. Erê, rehma min a ji te bêrî bike, paqij bike, ji bo terî mêra bikî. Ez zolam, na na, divê rehma min ji xwe bêrî bike. Aslında Erê. dolaylî xeber da, bi mene xeber da. Erê, Yanî dolayî rehma xeber xwe da. ji, rehma Rehma min. min a ji te bêrî bike. Ê, tamam. Em rehma min ji xwe bêrî bike. Yanî rehma xwe bêrî bike. Ah, mane ew e. E. Ka bisekine. Felexo. Ah, nabe. Ev yek boş e yanî tu rehma te re tu sebî tu rehma te re çê nabe. Na na ji xwe rehma wî tune ka rehma wî heye? Yan tune ye ji xwe bara xwe ji te ve bara tune ye ji xwe. He? Tune yanî. Ku rehma wî hebe ew ê sebî di wê de jî çê dibin. We innewa bihi et-telaqe jî welew niyeta telaqê jî bîne dîsa jî lexw e. Belê. Çima? Lienne lafze geyru muntazmin fi nefsihi. Ah. Lafz di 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 nefsa xwe de lafz Şaş e. kelamekî ku jê telaq bê fêmkirinê kelamekî wisa nîne. Erê, tabî. He. Yanî tiştî tiştî tersine ye. Erê, erê, belê. Tê Yanî fehmin. şûna rehma jinikê de rehma xwe dibêje. Rehma te tune ye, tiştî ku tune ye dibêje. Wel kînayet û şert û îhtîmalul lafzî lil me'nel muradî. Ah. Dibê kînayet jî şert e Îhtîmala lafzê ji bo wê mana ku qesda wî tê kirinê gere îhtîmala wê hebe. Ah. Tişkî wisa Ê jî. tişkî wisa îhtîmal tune ye. Belê. Weqîle, qîle gotiye, Înnewa telaqeha weqe. Gotiye wele eger ku niyeta wê telaqê jinikê be, telaq diçe. Ev li gorî vî qîleyî niyet önemlî ye ha. Hema niyet hebe diçe. Îca wê gavê çawa dibe? Wel mana îstebre'ê er-rehme letî, ew rehma ku kanet lî, ew rehma ku ji min re bûye, yanî ew ew ka te cê ku tê pê digerê hemle lî, ew ya ji min re bû a tu ya ji min bêrî bike, yanî ku ji min berdê. Menê. Oldu ya bu. Menê. Fasl, ev ya faslekî ayrî. Menê. Xitabul ecnebiyetî, xitaba jinikekî xerîb. Menê. Were. Menê, menê. Yani pîreka wî jî yeka ayrî pîrekekî dinê daye. Xitaba ecnebiyetî bi telaqî. Erê. Bi lafzê telaqunê ke qewlî wekî mêrik ava bêje. Bê niha jinikê re bê entê taliq. Tu berdayî bî. Ji yeka xerîb re dibe, he? Eh. Û we te'lîquhu bi nîkahîn we geyrîhî. Û te'lîq bike bi vê lafzê entê taliqun bi nîkahê we ya bi geyrê nîkahê. Yanî bêje kî Eger ez te nîkah bikim tu ji min berdayî. Ha, tamam. Ke qewlî bije. In nekahtuke fe ente taliq. Weya bibêje, Eger ez te nîkah bikim tu berdayî, weya kullu imraetin enkihuha, her jinikê ku ez wan nîkah bikim fehiye ew jinik taliq. Weya bibêje, In dexelte dare fe ente taliq, eger tu herî xanî, tu herî xanî tu berdayî bî. Ez olan, tu yanlış çûya. Ew kullu imraetin enkihuha fehiye taliqun sümme yenkihul muxatebe te ew geyreha. Tu nebî neqe. Ew kulli imratin enkihuha fehiye taliq ew în dexelte darê fe ente taliq lahu. Na na binê ez olan. Ke qewlihi în nekehtuki fe ente taliqun ew kullu imraetin enkihuha fehiye taliqun sümme yenkihul muxatabete ew geyriha. Ev ya am de tune. Sümme yenkihul muxatabete ew geyriha paşê wan nîkah bike û ew jî wî îşî bikin. Yanî berî berî nîkahkirina wan berî nîkahkirina wan Rabîe wan berdaye wan berdaye û di pey de radibe wan nîkah dike. Yanî got na wisa ne. Gote ku ez te nîkah bikim tu berdayî. Tamam. Û di pey de Rabîe wê nîkah kiriye. A Rabîe wê nîkah kiriye nayê. Tamam. Ya în dexeltê dare fe ente taliq gote eger tu herî hundir tu berdayî bî. Halbikî nîkaha wî serê tune. Tu herî tu berdayî bî û rabe wê nîkah bike jinik here nayê berdan. Ê tamam. Pey de here bikeve malê nake berdan. Belê lexû nebiye lexû. Ey fela tutallaqu ala zewciha wela nayê berdan ser mêrê xwe wela bi nîkahiha bi nîkaha wê yanî gote eger ku ez te nîkah bikim tu berdayî bî wî jî nayê berdanê bi nîkaha xwe Wela bi duxûliya eddare ba'de nîkahê piştî ku nîkah bike jinik hêya re bikeve xanî jî dîsa nayê berdanê. Çima? Li întîfail wîlayetî minel qatilî qailî alel mehellî. Çimkî wîlayeta ê ku dibêje qailê vê gotinê ye, wîlayeta wî li ser ciyê telaqê ku jinik e, wîlayeta wî li ser jinikê tune. Nem nîkahliya wî ye heta ku vê gotinê jê re be bi vê gotinê bê berdan. Boşî boşîna xwe ew kiriye belê. Boşî boşina yanî boş xeberdan. Baş xwedê we qale sallallahu aleyhi ve sellem la telaqa illa ba'de nikahin. Qale Resulül Kerîm salawatullahi ve selamu aleyhi ve ala alihi a pêxemberê me gotiye, gotiye la telaqe illa ba'de nikahin. Heta nikah çênebe telaq çênabe. Belê belê na na tiştekî tu ji yekî re bêjî derê derva ê ne ne li hon dire ji xwe li derva ye de wê derê çawa yanî ku dixûl çênebe çawa xurûc çêdibe yanî tu nîkah tune çawa tu wê berdidî belê. Divê kî wel asa sihetu te'lîqî ebdîn Te'lîqil ebdî saliseten. Sihetu te'lîqil ebdî te'lîqa selaseten e ya saliseten? Saliseten. A madda siya ra, madda siya bû çi bû ku hewa bêje? Bi nîkahî ve xeyrî. În nekehtuki ew kullu imraetin enkihuha ew în dexeltê dare. Na na ne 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 muteliqê wê derva nîne. Ez wan dewam bike we tê. Binê ke qewlî. Wel asa sihatu taliqi salisetin Tamam yanî selasetin megere ya bi zexekî. Yanî fe ente taliqun selasen ha wî qeyd bike bi selasetiyê ez wan fe ente taliqun selasen ha a wisa bêje ha qeyd bike bi sêtiyê. Wel asah taliqu ve taliqu bi nikahin ve gayri lagvun wel asah sihetu taliqil ebdi saliseten. Tamam. Ha, taliqa ebdi taliqa talaqê siya kare. Na na yanî kare e. Taliqa talaqê siya kare bike. Çimkî me got ebd di talaqê hene ev ya kare taliqa siya bike. Talaqê siya kare taliq. Ê tamam. Çimkî talaqê wî siya tune heta ku taliq bike. Ê tamam. Yanî berdan tira çênabe. Tamam. Mesela wekî çi? Wel asa sihetu taliqil ebdî saliseten ke qewlî, wekî qewlê mirg bêje. În utiqtu, eger ez bême azakirinê, ya ew în dexeltê dare, ku tu daxilê darê bibî, fe entê taliqun selase. Tu bi sê telaqa tey berdanê. A wisa dibêje ha, ne ku vê evê sisiya, ne vê evê sisiya, telaqê sisiya nabe ha. Divê sê telaq bi. Telaqê sisiya tune. Tamam. Pêwîstiya tune. Feyeqane waqe dibin îda utîqet Îza utîqe Îza utîqe ew Îza utîqete ya utîqe ye? Utîqe ye ez zanam utîqet nabe ew. Allah Allah. Îza utîqe ew dexelet bibe ew dexelet ba'de itqihî. Ya piştî itqa xwe daxil bibe ew dexele ba'de itqihî. Na na ew dexelet ew dexeletil mer'etu gotbûya în dexeltî dare. Ha. Ba'de itqihî wê berdan çêdibe li'ennehu yemliku aslen nikahî. Bize ew ya salîseten a. Erê salîseten e tamam. Yanî çimkî terî me got ebd du telaqî ye. Tamam. Telaqê wî siya tune. Tamam. A ku bêje bi sê telaqat ji min berdayî bû û rabû paşê azad bû. Tamam. Û azad be dibe sê telaq. Tamam. We ya xwe de got tu bikevî xanî tu ji min berdayî bî û jinik kete xanî Piştî û etqê. ew jî bû aza ev her sê telaqê wî ji te. Tamam. Çima? Çimkî koka telaqa heye. Tamam. Di mîsalê ewil de koka telaqa tune bû. Erê. Di viya de koka telaqa heye, ê wexta kok hebe di do ji sisê bibêje, di piştî telaq bibe sisê jî dîsa ew her sê jî de. Tamam. فيقعن إذا عتق أو دخلت بعد عتقه لأنه يملك أصل النكاح وهو يفيد الطلاق الثلاث أصل النكاح فايده her sê telaqa dide bi şertil hurriyetî, bi şertê ku hur bibe dibe sê telaqê wî, ê weqet wecede ê hurriyet jî çêbû. Telaq jî bûn sê. Ê wisa bi heftê jî çû. Wesanî qewlê didiya la yesihu, telaqê siya naçe. Çima? Liennehu la yemliku tencîzaha, ew malikê qet'iyeta wan telaqa nine kî a her sê heba. Madem se, fela yemliku te'lîqaha, malikê te'lîqa Ê salîsetê jî nîne. Nikare, belê. Nikare bere, çimkî di bin destî de nîne. Belê, belê. Feyeqe'u fîmâ zukira talqetanî, di telaqê wî. A, di telaqê wî diçin, belê. Çimkî telaqê dudo ne, ne sê ne. Belê, belê. Ve yelhequ telaqu, ev ya, ev ya qetî ye. Belê. Ev ya, ya tiştekî ayrî ye. Belê. Çimkî ve yelhequ telaqu rec'iyeten. Belê. Yanî mêrik bi telaqî jina xwe berdaye. Ê îddê wê neqetiye, jinik nebiye payîne û bibêje tu herî mala bavê xwe bi telaqî bijî min te berda. Ê reciye nebayîne. Telaq ew mesela yekî dijî diçe. Çima lî wilayetî eleya, çimkî wilayeta mêrikî ser jinikê heye bi milkê ricetî dikare vegere ye. Mane, rast. A. Divê kî bi bi weyelhequ telaqu er-rec'iyeten la muxteli'ete. A. Çunka xul'ê telaq eleqedara telaq nagihîjne. Mane. Çimkî mêrik bi pela jinikê verdaye, bi telaq kî jinikê verdaye. Diyelim. Enî boş e. A bije min telaq kî di do yekî dijî berda yekî dijî berda berdaye. Çimkî jinik Maalesef bi telaqê be jî jinik malikê nefsa xwe ye tindî te eleqedara telaqê te serê nema. Belê. Ama bê mêrkî di nêka jî kare tu wê hevdu re bi car nêka bizewicin ku ew misaede bike. Belê. Li întîfa el wîlayetî aleyha çimkî wîlayeta mêrk serê tundî. Belê. Welew elleqehu bi duxulîn mesela jinik got mê jinik got kevî herî mala bavê xwe tu berdayî. Belê. Elleqehu bi duxulîn yani mesela ya herî mala bavê xwe û febanet bi telaqî qeble duxulî bîha ew ba'de Yaxud ya çi din. Welew elleqehu bi duxulîn mesela. Got ew mêr ez bême ba te tu berdayî bî. Erê. Ha. Û febanet bi telaqîn baîne bû jinik bi telaqî qebile duxulî bîha. Berî ku mêrik here balê yanî jinikê gomanan bi tisa ji ew ê vê gotinê dibêjî ya min berde ez perê te bidim. Ew jî got min telaqî te berda bi ev xwe pere û jî aşta perê te û bala min jî ku ez bême ba te tu ji min berdayî bî. A sime nekaha tifkî rabû jinikê nîkah kir. Ne were di pey. Xayînetî ye ha. Belê belê. Çime dexelet, daxilî darê bû, lem yeqa. Waqe nabe, în kanet eger jinik dexelet fîl beynûnetî. Zemanê baînetî de ku daxil bibe, jinik telaqê mêrik nade. Çima? Li înhîlalil yemînî bidduxûlî, çimkî di zemanê baînetî de daxilê darê bûye û ya çiye mala bavê xwe, yê wexta ku Çûye mala bavê xwe ev yemîna ku tu bibî te wiha bike tu berdayî bî ew yemîn min hel bû di haletê beynûnetê de, baînetiyê de. Ê piştî ku baînetiyê dê ca rabe wê merke îndî nayê. Mene. Rabe wê merke nayê. Mene. Înhîlal el-yemînî bi-duxûlî fîha bi duxûla jinikê di beynûnetê de daxil bûye zirarê kirine. Xwe ya çiya mala bavê xwe. Ve keza la yeqa wisa telaq waqe nabe în lem tedxul fil beynûnetî. Ku daxil nebe di beynûnetê de jî ne di zamanê beynûnetê de daxil bibe dîsa jî waqe nabe. Çima? Li nîkahê lezî elleqe fîhî ew nîkaha ku telîq tê re çêkiribû ew nîkah rabû. Berî vê telîqê berdaye. Û ew çênebiye, duxûl çênebiye, telaqê qeble duxûl bayîne ye jî. Wesanî xewrê didiya, digo în lem tedxul fîl azhar la yeqawî. Qewlê didiya yeqaû çima li wucûdî sifetî fîn nîkahî. Yanî gote ku tu daxil bibî tu ji min berdayî bî û di pey wê nîkah kir û ew jî daxil bû, berê jî ku nîkaha wî ji serê hebû, ji hev du qetiya bûn bi baînetiyê û di wê wexta baînetiyê de rabû çi kir? Rabû daxil bû, pê re nîkah kir, ê hêviya nîkah sîfetê telîqê çêbû, dêmekî gotiye dîsa jî tê berdan. Belê. Zewcetî nîkahî min ji çi bû? Min xeyrî en tucede qeblehu. Di berî ku mewcûd bibe, di berî mewcûd bibe ev beynûnet, min xeyrî en tucede. Mewcûd bibe sîfet qeblehu. Di berî nîkahê de. Belê. Çawa yanî? He? Çawa yanî? Şimdi binê. Merik divê kî îbarê wî ewil ev e. Îbare ev e. Divê kî eger bîdixolîn mesela got ku ez bême ba te weya daxilê darê bibî tu ji min berdayî û jinik baîne bû. Yanî pere hat berdanê diyerim. Di berî ku pê re dixûlê bike ya piştî dixûlê û paşê nîkaha wê jinikê kir. Û jinik daxilê darê bû, telaq weha nabe eger di zemanê beynûnetê daxil bûbe çimkî bi dixûla darê yemîn son rabiye ê ew dixûl jî zemanê beynûnetê bûye Zirarê da hakimiyeta mêrik li ser jinikê tune ye, wê gavê telaqê wê paşî ranabe. Ranabe, belê. Ranabe. A wekeda dîsa ranabe, la yeqe'u telaqu ye, în lem tedxul fîl beynûnetî. Ne di beynûnetê de eger ku daxil nebe, zemanê beynûnetê de daxil nebe, dîsa jî nayê berdan. Çima? Li îrtîfa'in nîkah ellezî elleqe fî, ew nîkaha ku tê de telîqê çêkiribû, ew nîkah rabî ye, ana bibêje di berdayê. Belê. Tamam. Wesanî, terîqa di diya qarşî Azerî, yeqe'u. Çima? Li wicûdî sîfetî fî nîkahî. Di nîkahê de ev sîfet çêbîye, pey Piştî nîkah kiriye jinik çi ye ketiyê kî ê kusa çûbe ketibê kî ev sîfetê ketinê di nîkahê de çê bûye wê gavê tê berdan. Ev gorî viya ye. Min xeyrî en tucede qeblû di berî ku mewcûd bibe di berî nîkahê de. Bê ku di berî nîkahê de mewcûd piştî nîkahê de mewcûd bibe dîsa jî tê berdan ye. Ve fî salisîn di qewlekî siya de îcarê yeqe'û waqe dibe în banet eger jinik berê ku bûbe bayîne bîdûnî selasî nefs ya bûbe bayîne û gotibe tê berdan. Mele. Mesela era berdayê talaqa û wî tek tîn dexeltê dare fentê talîqun û rabû peşê wê me'eb kir û paşê jinik hate ber çû ket darê tê ber. Lienna jinik li'ewdiha ji bo ku jinik vedigere bal mêrik va bî baqî selasî du talaqê wî çi ne talaq kî me talaq kî vedigere te'ûdû vedigere bî sîfetihî sîfetê xwe yê mîne te'lîqil mezkûr wê te'lîqa Berê gotibû ku tu têkevî darê tu berdayî wî, ew sîfet jî pê re vedigere. Vedigere. Êvê ku vegeriya, êvê gavê ev telaq jî mabû, kete xanî, îsa ev telaq jî kişî. Bi xilafî ma îza banet bi selasî. Jinik bi sê telaqan berdaye û gotiye ku ez te nîkah bikim, tu herî bikevî xanî jî tu ji min berdayî bî û car nîka rabû çû mêrekî din kir û hat, car nîka mêrekî pê re zewicî, da şilqatê bû şûna diha kêfa we ji dora wê were, wê gavê telaq nabe. Çimkî tamamîlen, tamamîlen ji mêrik hatiye eleqedar ya te kesmîşkirin. Fela yeqa weqe nabe li îstîfaîhî ji bo îstîfa telaqa bi selasî îstîfa kiriye muelleqe tiştek telîq kiriye û ya qedandiye. Boş e. Boş e. Tiştî wî tune yê. Yanî weka çawa a berê ku digot ji yekî ecnebî re bêje ege ez te nîkah bikim tarî mala bavê xwe tu berdayî bî û paşê wî nîkah bike û jinik hera mala bavê xwe berdaye çimkî tune ye. Çimkî nikah li serê tune ye. Ev jî carekî ku sê talaq çû ti eleqedara vê jinikê û vî mêrikî ji hevê tune. Hetanî ku neçe mêrikî di nêkan neke, ew ê mêrikî jê re balê, wê helal bike, paşê wê berde, paşê ya re wê piya bike. Hêna. Belê, ez wina ne bes e. Welew telleqe dûne selasî. Tamam, eyn bira serê bira bir. Tamam. Esabekumullahu xeyrên kesîr. Weyana.